Li gor Ajansa Sanaya Rejîma Sûriyayê serokê rejîmê Beşar Esed nameyek ji emîndarê giştî yên netewên yekgirtî Ban Ki-moon re şand. Kotê de spasiya wî kir ji bo ku Ban Ki-moon kêfxweşiya xwe dabûxuyakirin ji bo rizgarkirina çekdarên rejîmê û alîgirên wan ji bajarê Tedmurê yên şînwarî re ji destê Daeş yê terorîst. û daxwaz ji Ban Ki-moon û rêxistinên peywendîdar kir ku alîkariya rejîmê bikin di dûbare avakirina bajarê Tedmurê. Emîndarê giştî yên netewên yekgirtî jî di dema rizgarkirina çekdarên rejîmê ji bajarê Tedmurê yê dîrokî re dilxweşiya xwe dabûxuyakirin û derxistina rêxistina terorîst ji vî bajarê taybetmend re û herwiha wî jî daxwaza dûbare avakirina vî bajarî kir û ji Ajansa Fransî ya France Press re gotibû keyfama hat bi serkeftina leşkerên rejîma Esed di bajarê Tedmurê de û ev serkeftin wateyên me bilind kirin ku wê ev bajar dîsa bêava kirin. Ji ber ku ev bajar şehristaniya mirovayetiyê têde ye û nabe di destê terorîstan de bimîne. Wezareta Derve ya Rûsyayê dilnexweşiya xwe daxuyakirin ji ber helwîsta welatên Rojavayê cîhanê ku nehiştin daxuyaniyek ji Encumena Ewlehiya Navdewletî derkeve sebaret bi rizgarkirina Tedmurê ji destê terorîstên Daişê û Rûsyayê her dilxweşiya xwe bi vê rizgarkirinê daxuyakirin. Ji aliyê xwe ve opozisyona Sûriyayê li vê rizgarkirinê nerî wekî şanoyekê di navbera rejîmê û Daişê de û dît wekî çêkirina serkeftinekê ji rejîmê re ji bo danûstandinên Jinêvê ji bo hêzkirina helwîsta rejîmê li Jinêvê. Hesên Şakir, Ark.